Yek dibê ma got zêr di berîka me de hebe em karin nimêj bikin an na? Belê. Baş e got te behsa vê kir. Ana zêr ji zilama re heram e. Yani mana got zêr ji zilama re heram e mana wê çi ye? Yani gustîla zêr bê, saeteke zêr bê, qelemeke zêr bê. Yani tiştê zêr. Zêr nikarê bi xwe ve bike. Zêr nikarê bişuxlênî. Heram e. Lê ji pîrekê re zêr helal e. Xwe Teala ji pîreka re zêr helal kiriye. Êdî gava em dibê zêr heram e ew dibê qey yanî li mêş tê de nabî. Na sed gustîl jî teliya te de bin. Her telîke xwe deh gustîla bêxê de. Deh bazina bike destê xwe de ey zilamo tu li tê de li mêş bike li mêja te sehîh e. Li mêja te xira nabê. Ew madena wî na necis e. Ne necis e got bê wala li mêş tê de nabê. Mana got bê haram e yanî guneh e got bi xwe bike. Haram yanî yasaq. Xwedê qedexe kiriye. Got bi te ve jî bê tu li mêş bike li mêja te çêdibê. Êdî tu bike berîka Xwedê jî çêdibê yanî zirara li mêş nîne. Vanê got nû dibine zava nîşaniya xwe dikin şîraniya xwe dikin zilam gustîla zêrî xwe ve dikin heram e guneh e ji wara. Ya dibê wala ji bo nîşaniyê min bi xwe ve kiriye ya nîşaniyê ye ma qey Xwedê gotiye ya nîşaniyê serbest? Na ya nîşaniyê jî bê heram e. Çênabê. Gustîleke zî bike destê xwe de. Heram e ji te re. Pêxember aleyhi salatu weselam rojekê gustîleke zêr di destê eshabiyekî xwe de dibînê. Malum ev eshabî nizanê ku zêr heram e, hê nebihîstiye. Pêxember aleyhi salatu weselam wilo adizî ji destê wî derdixe û tavêjê. Dibê ev qetek agir e destê we de. Pêxember aleyhissalatu vesselam wilo bi adizî ji destê wî derdixe û tavêjê. Piştî ku êdî pêxember diçe hevalê wî jê re dibêjin bê raje gustîla xwe erê neke destê xwe de rajê de tu yê herê ji xwe re li sûkê bidê xwarin marinê bi tişt mişta ji xwe Lê lê neke destê xwe de. Ew eshabî çi dibêjê? Dibê piştî ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji destê min derxistiye û avêtiye wellahî ez naçim narajimê de. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji destê wî derdixe tavêjê piştre hevalê wî dibê her rajê de ji xwe re bike birika xwe de be malê be sûkê ji xwe re tişta xwarinê cila pê bikira dibê na. Dibê tişta ku pêxember ji destê min avêtiye wellahî ya narajimê de. Ha mizin îmana eshabî ya wilo bû. Ha wilo ji Xwedê û pêxember re teslîm bûn. Ha wilo a teslîm bûn. Ê baş e vî hevalî gotiya xweyî bû ez qirêdiyê bikişênim faîzê lê min dev jê qera. Welatê xêr û bereketê tê bibînê. Mezina wê rojê jî min hedîs got. Pêxember aleyhi salatu weselam dibê çi? Dibê kesê ku kî ji we niyeta xêrekê bike, niyeta xêrekê kir lê pişte wê xêrê neke. Te dilê xwe de derbas kir te guazê kim û lê pay re çê nebû te nekir. Dîsa ji te re xêrek tê nivîsandin. Lê heke te herê wê xêrê îdî bike, heta bi deh xêra û heta bi hevsedî û heta zêdetir zêdetir Xwe Teala ji te re dinivîsînê. Lê heger te niyeta gunehekî kir, te got ez ê filan gunehî kim û piştre te dev jê qere te nekir. Te dilê xwe de niyet kiribû lê te nekir, ji bo ku te nekiriye Xwe Teala xêrekê ji te re dinivîsînê. Haydî lê got tu bike wî gunehî îdî xwe teala gunehekî bi gunehekî dinivîsênî. Weke xêra zêde nake ya xêra heta deha hefsedî jî zêde dike lê ya guneha gunehek bi gunehekî dinivîsênî. Haydî te jî te xweyî bû tu qirêdiyê bistênî, faîzê ji banqê bistênî û ji bo ku te nestan xwe teala ji te re xêrê dinivîsênî. Înşallah wê xwe teala dereke dî va wê bidê te bi helalî înşallah. Belê ew gumgumok jî li wê dirê tesbîhê Xwedê dike. Her tiştê di erd û asîmane de tesbîhê Xwedê didin lê em ji tesbîhatê wan fêm nakin. Ew gumgumok jî wezîfa xwe dike. Wezîfa wî tesbîhê wî ne. Ew ne gumgumok e. Ew qijmişk e.